Niha bêguman yanî jinên Êzdî û bi taybetî jî civaka Êzdî bi giştî yanî di dîrokê de rastî gelek êrişên tunebûnê hatiye. Bêguman herî zêde jî yê ku ji van êrişan bûye qurbanî û êriş li ser rasta rast li ser wê pêk hatiye jina Êzdî ye. Ev êriş siyasî dibe, ev êriş em bêjin aliyê fîzîkî dibe, aliyê psîkolojîk dibe, aliyê yanî qetilkirina fîzîkî de dibe. Di her warî de mesela jinên Êzdî bûne qurbaniya yanî ya van êrîşan. Ji ber wê yekê jî em bêjin yanî di nava ev dîroka dirêj ya civaka Êzdî de yanî li aliyekî dîrokekî berxwedanê heye. Meselen êrîş dema ku çêbûye berxwedanî jî çêbûye lê careka dîtir jî mesela zerarên gelekî mezin bi van êrîşan re gihandine civakê. Yanî yanî ji bi bandora van êrîşan re li ser civakê bi taybetî jî li ser jinan re yanî gihîşt wê astê ku êdî meselen jina êzdî meselen ji cewherê wê were dûrxistin. Bi rêbazê çawa dema ku didîtin di her fermanê de di her êrîşê de jin dibû hedef vê carê di bin navê ku îşte parastina jin bikin vê carê meselen jin di nava çar dîwaran de hat hiştin. Yanî hebûnekî, zindiyekî dema ku tu ji cewherê wê yê ku pêşengtî dike tu derxînî wê carê meselen bi rastî jî dibê meselen êsîr ji ber ku ne dikarê di warê jiyana civakî de xwedî rol bê, ne dikarê di warê parastin de xwedî rol bê. Yanî ji gelek qadan meselen bê rol tê hiştin. Tenê rolekî em bêjin wisa besî tenê di nava malê de meselen hiştin. Di bin navê ew parastin de ev rol dana jina Êzidî wisa derket pêş. Bêguman meselen piştî fermanê em bêjin, piştî fermana Sîtebaxa 2014 bi taybetî jî bi hatina gerîlayên YJSTARê û bi naskirina fikrê Rêber Apo di nava jinên Êzidî de em bêjin guhertinek di warê zîhnî de, guhertinek di warê civakî de, guhertinek di warê meyzandina li jiyanê de çêbû. Yanî bi vê naskirinê re di esas de bi sekn û naskirina gerîlayên YJSTARê re, bi tevgera jin re, ya dîtir jî bi xwendin û naskirina yanî felsefaya Rêber Apo re, jinên Êzdî dikarîbû careka dîtir li xwe vegerin. Vegerin cewherê xwe yê heqîqî ku çawa meselen jin di dîrokê de xwe nas xwe nas bike ku di dîrokê de çawa pêşengtiyek kiriye, lê bi demê re jî çawa hêlana ku îşte jin ji cewherê xwe yê berxwedêrer yê ku civak birêve dibir di hemû waran de vegerê çi halî. Ev yek hêla ku bi rastî jî bi taybetî jî yanî bi felsefeya ku wek Rêber Apo jî dibêje jin jiyan azadî yanî ku jin ne azad bê ne civak ne jî jiyan nikare azad were meşandin yan jî azad bibe. Bi vê yekê re mesela em dikarin bêjin jina Êzdî dikarîbû careka dîtir vegerî cewherê xwe yê heqîqî ji ber ku yanî em dikarin bêjin mîraseyek wê berxwedanê yê pêşengtiyê hebû. Mesela di nava dîroka civaka Êzdî de bi dehan mînakên jinên Êzdî her yek di warekî de mesela em bêjin pêşengtî ji civakê re kiriye, civak bi rê ve biriye. Wisa hêla ye ku mesela em bêjin civak wê jinê ji xwe re pîroz bibînê û bi vî şeklî mesela ji civak were bi rê ve birin. Lê ev meselen çi qeysî jî meselen belkî dîrokekî gelekî ne dûr jî bê ev dîroka jinên Êzdî. Lê careka dîtir jî meselen bêjin bi zextê ku li ser dihate meşandin di warê civakî de, di warê em bêjin sîstema heyî de li ser jinê di hêla bû ku meselen ji vê heqîqeta xwe dûr bikeve û vê heqîqetê winda bike. Yanî em dikarin bêjin bi vê naskirina bi vê felsefa azadiyê re careka dîtir vegera li xwe yanî fikrandinê li ser xwe ku ez kî me, ji kur têm, xwedî îradeyekî çawa me û çawa dikarim vê yekê bi rêxistin bikim. Bi taybetî jî piştî fermanê mesela di jina Êzdî de hêla ku ev were avakirin û li ser vî bingehî rêxistinên xwe ava bike. Civaka Êzdî ji civakên dîtir ji bawerên dîtir xwedî cudatiyek cuda ye. Yanî ji wan civakan cudatir e. Vê cudatiyê mirov di kur de dibînê, mirov dikare di cihê jin di nava baweriya civaka Êzdî de bibînê. Çi qeysî jî meselen bi demê re ev yek hatibê meselen guhertin lê careka dîtir jî ew cewherê jina Êzdî meselen di warê bawerî de, di warê parastina çand de, di warê xwedî cewherekî êzdatiyê de meselen herî zêde jî jinên Êzdî ev yek parastiye. Yanî em dikarin bêjin heqîqeta civaka Êzdî ku heta roja heger roja îro heger maye û li ber xwe daye bêguman meselen ew sekna jinên Êzdî ye. Ew em bêjin bîr û baweriya jinên Êzidî ya ku di dîrokê de meselen ji hev qut nebûye. Ji bo wê yekê jî meselen di kongra duyemîn ya TAJÊ de meselen em bêjin nêzîkatiyekî wisa ku hatî derketin. Em dibînin meselen niha civaka Êzidî çawa dikare vegere heqîqeta xwe yê berê, çawa dikare meselen em bêjin vegere rastiya xwe yê berê ku çawa meselen jinên Êzidî di nav de pêşengtî dikir meselen. Di wê alî de em dikarin bêjin yenî civaka Êzidî çawa bi heqîqet bibê ew jî bi azadiya jinê re bibê. Ji ber ku yenî di dîrokê de jî meselen yê ku esas de jiyana exlaqî û polîtîk meselen bi şêwazekî demokratîk hevsengî di nava civakê de dida avakirin, civak bi rê ve dibir, ew jî meselen dikarin bêjin jin bû. Ji bo wê yekê jî ku careka dîtir vê heqîqetê em bêjin mayinde bikê û careka dîtir meselen vê civakê bi şêwazekî bi vî rengî bi rê ve bibê ew jî meselen rêxistinbûna jinên êzdî ye. Dema ku meselen jin bi rêxistinkirî bê û bi îrade bê dikare civakê bi awayekî rast jî bi rê ve bibê. Ji hemû pirsgirêkên civakê re dayik dikare bibê bersiv. Ji ber ku tecrûbeyê wê dîrokî hene. Ji bo yekê jî bi taybet jina êzdî dema ku rêxistinkirî bê û dema ku vegerê cewherê xwe heqîqî dikare tişta ku di dîrokê de winda kiriye careka tir ji wir de dest pê bike û di roja îro de yanî careka tir ji nû ve ava bike, mezin bike û bi rêxistin bike. Nuha ji xwe meselen ji her demê zêdetir êrîş li ser civakê hene. Ev êrîşên li ser civakê ji xwe yanî herî zêde jî meselen li ser jin tên kirin. Niha bêguman meselen dema mirov behsa parastin dike, dema mirov behsa parastina rewa dike, ji her tiştê xwe parastin yanî esas divê mefhûmê parastinê bê fêmkirin. Parastin ji çi? Parastin ji eqliyeta ku bi hezarê salan hewl daye ku jin bê nasname bihêlê, hewl daye jin bê îrade bihêlê, hewl daye ku her car jin muhtacî xwe bihêlê. Parastina ji vê yekê. Ya herî girîng meselen mefhûmê vê yekê fêhmkirin e û li gorî wê nêzbûn e. Niha yenî em dibînin bi rastî jî bi taybet piştî fermanê yenî gelek bi gelek rêbazan êrîş li ser jina Êzdî hat kirin. Bi taybetî jî meselen bi îxaneta PDK'ê re îxaneta herî mezin li jinan hate kirin. Bi hezaran jin hatine firotin, hatine tecawizkirin. Esasî sedema yekemîn ku bûyî sebeb hewqas jin werine îşkencekirin, werine firotin jî PDK ye. Ê niha PDKya ku di fermanê de em dikarin bêjin jinên Êzdî li civaka Êzdî îxanet kir û esas de Şingal civaka Êzdî, jinên Êzdî pêşkêşî DAIŞ'ê kir. Di roja îro de careka tir siyaseta xwe ya tunebûnê û înkarê li ser civaka Êzdî bi taybet li ser jinên Êzdî berdewam dike. Di vê yekê de mesela mirov dikare mînaka axîna biçûk bide ku çawa mesela eqliyeta DAIŞ li Başûrê Kurdistanê bi siyaseta PDK'ê ve girêdayî li wê dirê bi çi astekî hovane berdewam dike. Ev yek nimûnekî gelekî berçav e. Ji bona wê yekê jî meselen em dema di roja îro de bi taybetî jî li Başûrê Kurdistanê dinêrin yanî bi taybetî jî jina Êzdî ji jiyanekî bê mebde, jiyanekî bê têkoşîn, jiyanekî ku bi rastî jî bê fikirandin, bê ku pêşeroja xwe bifikirê welatê min çi ye, çanda min çi ye, zimanê min çi ye, jiyanekî wisa hema bibêjin rojane tenê xwe bide jiyankirin û hêlayê ku meselen bi taybetî jî jinên Êzdî yanî jiyanekî tenê meselen rojane bikaribe meselen jiyan bike û jiyanekî kole li ser jin dana ferzkirin heye li wê dirê. Ji bo yekê jî meselen neketina vê ferqê jî heye ji ber ku niha dema jin nerêxistin kirîbê ne di ferqa êrîşê li ser wê de ye. Meselen di roja me îro de em bêjin YCŞ'ê heye, Yekîneyên Jinên Şingalê heye. Jinên Êzdî piştî fermanê çek rakirin, hêza xwe yê parastinê ava bikin, ava kirin. Bêguman ev tiştekî gelekî girîng e. Yê ku dihêle jinên Êzdî werine parastin, civak were parastin jî ev hêza ku hatiye avakirin e. Lê careke din jî meselen xweparastin ji hemû waran de divê were pêkanîn. Jinên Êzdî dema ku bikaribin li seranserî cîhanê dengê xwe bilind bikin, siyasetek rast bikin, mafê xwe biparêzin, bikaribin doza xwe bi ser bêxin, ew jî şêwazekî parastinê ye. Hebûna xwe di cîhanê de bidine îsbatkirin meselen. Ev yek dihêle ku bi rastî jî. Dema mirov yanî cewherê peyva parastin fêm kir dikare rast jî pêk bînê. Yanî em dibînin ku çawa ez dixwazim di vir de mînakê jinên êxsîr bidim. Mesela jinên êxsîr yê ku bi salan di destê çeteyên DAIŞ'ê de mane. PDK ku bûye sedem ku ew jin bikeve destê çeteyên DAIŞ'ê de. Dema ku tê rizgarkirin jî çawa bi siyasetekî zirav, çawa bi siyasetekî bi şerekî taybet wêne derdixin derveyî welat. Yanî di vê derê de meselen şerek ye, êrîşek ye. Dema ku tu ne li ser axa xwe bî tu nikaribî mafê xwe biparêzî. Tu nikarî meselen vegerî cewherê xwe. Ji xwe dema ku ket destê DAIŞ'ê cardin tişta ku DAIŞ'ê kir ev bû. Ji çanda wê dûr xist, ji zimanê wê dûr xist, ji civaka wê dûr xist, ji baweriya wê dûr xist. Ê tişta ku PDK'ê jî dike heman tiştê ku DAIŞ dikir. Bi taybetî jî li ser jinên Êzidî ev siyasetek şerekî gelekî taybet tê meşandin. Ji bona wê yekê jî em dikarin bêjin çeka parastinê yek esasê xwe de zanist e. Divê meselen mirov bikaribe meselen bi şêwazekî rast xwe biparêzibê. Parastinekî bikeve xizmeta jinên Êzidî de. Jin dema ku were guhertin dikare bi xwe re hem civakê zana bike hem jî bi xwe re civakê biguhere. Ji ber ku esas gotinek heye dibêjin jin nîvê civakê ye, yanî ez bi xwe wisa nanirxînim jin bi temamiya civakê ye. Ji ber ku yanî heger em di warê fîzîkî de jî bêjin jin nîvê civakê ye, lê wî yê nîvê dîtir jî dixuliqînî, perwerde dike, mezin dike, fêrî ziman dike. Yanî herî zêde jî meselen jin di vî warî de xwedî rolekî esasî ye û dikarê meselen dema ku bizanibê çawa xwe parêzbê, dikare malbata xwe parêze, dikare civaka xwe parêzê. Ev bi xwe jî yanî ji bona mijarê parastin nuqteyekî gelekî girîng e.